Dema we xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Ez Zibêr Zênal im, ez ê her roja çarşemê di rêya bernameya Pendê re bibim mêvanê we. Pend weke navê xwe ye wê xurû pendên kurmancî bin. Helbet li gel şiroveya wan û dever û herêmên wan pendan. Ez bi hêvî me ev bername bi dilê we be, careke din dem baş û em dest bi penda bikin. Penda yekem. Hîn xêr tê de heye. Filan keso hîn xêr tê de heye. Wateya wê, hîn li ser xwe ye. Bi hêz û huner e. Pendeke din. Hîn tehma şîr ji devê wî tê. Hîn tehma şîr ji devê wî tê. Wateya wê, hîn zarok e. Kêm aqil e. Nûhatî ye. Pendeke din. Hîn me xêra wî nexwariye. Hîn me xêra wî nexwariye. Wateya wê nû bûye zilam. Hîn ji me re kar nekiriye. Pendeke din. Însan şîrê xav vexwariye. Însan şîrê xav vexwariye. Wateya wê dikare her tiştî bike. Ji ber şîrê xev û nekelî nexweşî jê çêdibe. Pendeke din. Însan têr naxwe ne ji axê be. Însan têr naxwe ne ji axê be. Wateya wê Kar ji kirinê heta mirinê. Her û her çavê însan li malê dinê. Pendeke din. Însan lawirek bi ziman e. Însan lawirek bi ziman e. Bi erebî jî wilo tê gotin. Wateya wê rast e, ziman her dua ji hevdu cuda dike, lawir û însan e. Pendeke din. Însan kurê roja xwe ye. Însan kurê roja xwe ye. Wateya wê roja ku jê re xweş be û şahî be ew roj jê re ye. Pendeke din. Iskano dinya xwariye. Iskano dinya xwariye. Wateya wê, vî kesî beşdarî di gelek karan de kiriye. Û maldar bûye. Ji bo wilo em dibê dinya xwariye. Pendeke din. Îne mele dîne. Îne mele dîne. Çima em wilo dibêjin? Roja înê mele ban dike misilmana ji bo werin nimêja înê ya pîroz. Pendeke din. Îsot e. Filankeso yan filankesê îsot e. Wateya wê, ji hinek kesan re dibêjin harhare ye, nû ye, bi mirov hildiperike. Pendeke din. Îro ne roja me ye. Yek dibêje îro ne roja me ye. Wateya wê îro li me nayê. Xêra wê li me tune ye. Pendeke din. Îro roja mêra ye. Îro roja mêra ye. Kengî em wilo dibêjin. Ev dema ku şer tê ber derî, mêrxas ji hevdu re dibêjin, Îro roja mêra ye. Pendeke din. Îsal em li gutê ketin. Yek dibêje, Îsal em li gutê ketin. Wateya wê, îsal dexla me. kêm ber bû. Baran kêm bûn û berê wê kêm bû. Em ê herin weşana zindî û bêçina me ji me re hatine. Mezlûm Mihemed silavê xwe dişîne, spas mamoste Mezlûm. Berzanî Fêsal Ebû Mesûd dibêje Mesa el xêr Berzanî hevalê me yî herdem e spas spas ji we re. Em cardî vegerin pendên xwe. Îsal me nego ting û das. Îsal me nego ting û das. Kengî karker ew cotkar vêna dibêje. Genimê me çênebû. Ji loma me das bi kar nanî. Ne das û ne derase. Pendeke din. Jarê li min jarê pîso çû hewarê. Jarê li min jarê pîso çû hewarê. Ev çima ev jin wilo dibêje? Ev nîşana ku mala bavê wê qeliyaye. Mala bavê wê qeliyane. Ji lewra jin vê gazinê dikin. Zilam nemane. Ku zilam mabana pîso nediçû hewarê. Pendeke din. Jar be ne ku jiyar be. Ku mirov jar be û ne ku jiyar be. Wateya wê kuştin guneh e. Ev dibêje bela mirov xizan û xemgîn be lê ne kuştiyar be. Pendeke din. Jehr ji me'dê wî dibare. Filan keso jehr ji me'dê wî dibare. Wateya wê me'dtirş e. Çehrê wî reş bûye. Weke jehra Silêmanî ye. Bendeke din. Jehra wî di zikê wî de ye. Jehra wî di zikê wî de ye. Wateya wê jehr rengê wê reş e. Zikreşî mîna jehrê ye. Ji bo wilo mirov dibê ev çi zikreş e. Pendeke din. Jêketî pêhilketî. Jêketî pêhilketî. Wateya wê weke ku yek dibêje ji min e û dijminê min e. Pendeke din. Jê nayê şûştin. Filan keso jê nayê şûştin. Wateya wê xizm û mervê wî ye, nikare xwe ji wan bişo, ew jî dikeve ber heyfê. Weşana zindî mamoste dostê delal Brahîm Berekat Amûdê. Spas bavê Corc Daniyê Eba Sadiq El Werd spas spas. Pendeke din. Jê re li çepka dide. Jê re li çepka dide çima? Angoya wê ya tewandî qerfê xwe pê dike. Henekê xwe pê dike. Pendeke din. Jê re naçe serî. Filan keso jê re naçe serî. Wateya wê Ew ji wê tawankariyê riha nabe, wê rojekê ya xwe bibîne, wê biterpile rokê. Pendeke din, jê re bûye kurm. Filan keso jê re bûye kurm. Wateya wê jê re bûye hewes, bûye adet. Pendeke din. Ji aş û bajar dipeyive. Filan keso yan filan kesê ji aş û bajar dipeyive. Wateya wê da başa çûna bajar û aşan. Tîne zimên. Belê mînak jê pirgot û devbaz e. Gelekî diştexile, gelekî dipeyive. Pendeke din. Ji binî de nemaye. Filan keso yan filan kesê ji binî de nemaye. Wateya wê ji kokê de qeliyaye. Belê ev ji yekî re tê gotin çaxa li ber mirinê be. Pendeke din. Ji bêvla şeytên ketiye. Filan keso yan filan kesê ji bêvla şeytên ketiye. Kengî em wilo jêr dibêjin. Wisa hozan û zîrek e, gelekî zîrek. Pendeke din. Ji bo xwedî mirov qedrê lawirê wî digire. Ji bo xwedî mirov qedrê lawirê wî digire. Wilo ye. Helbet yek bi yekî ye, ji bo xatirê xatira. Mirov dire ser dînê gawira. Pendeke din. Ji bo nefsê çû ket hepsê. Filankeso yan filankesê ji bo nefsê çû ket hepsê. Wateya wê ku mirov herdem bi ya nefsa xwe bike, mirov dajo ser bela, ser şaştiya. Pendeke din. Ji ber dilopa çû ber şirikê. Ji ber dilopa çû ber şirikê û derbina mero dibe çû ber mezrîbê. Wateya wê, ji belayek biçûs ji belayek biçûk xelas bû, ket goristaneke malwêran, yanî yek mezintir. Pendeke din, ji bêvla bavê xwe ye. Filankeso yan filankesê ji bêvla bavê xwe ye. Wateya wê weke bavê xwe ye, bi rengê xwe û bi hişê xwe. Pendeke din. Ji çavê min derket. Filankeso yan filankesê ji çavê min derket. Çirê Molo got. Min hezkirina wî ji dilê xwe avêt. Min nas kir ku mirovekî xerab e. Pendeke din. Ji dûr bişûf e, nêzîk şelûf e. Ji dûr bişûf e, nêzîk şelûf e. Wateya wê, ev kes in hene bi gewd in, Lê kewden û qeşmer in. Pendeke din. Ji devê te heta dergeha Xwedê. Ji devê te heta dergehê Xweda. Ev bi erebî jî tê gotin, dibê min timek le bab sema. Wateya wê, Ez hêvîdar im ku em mizgîniya te rast be. Ez hêvîdar im ku mizgîniya te rast be. Xwedê dengê te bike û wê mizgîniyê bi cih bike. Pendeke din. Ji desthilanîn ket. Filankeso ji desthilanîn ket. Wateya wê qudûm şikestin. Rûnişt, nema destê xwe rakir, radestî dijmin bû. Pendeke din. Ji deve guh negihayê. Filankeso ji deve guh negihayê. Wateya wê bêşens e. Ji malê bavê wî pir, para wî hindik gihayê. Pendeke din. Ji devê min û guhê te. Ji devê min û guhê te. Wateya wê ez ji te re dibêjim û ne bi dizî. Zanibe te çi kiriye. Li xwe haydar be. Pendeke din. Ji destê wî hatiye serê wî. Ji destê wî hatiye serê wî. Wateya wê. Wî bi destê xwe kar kir û têk çû. Sûcê wî bû. Pendeke din. Ji dest xwe çûye. Filan keso yan filan kesê ji dest xwe çûye. Wateya wê gelek pîr û kal bûye. Temenê wî dirêj bûye, hindik maye. Pendeke din. Ji dûv deva hatiye. Filan keso ji dûv deva hatiye. Ango sêrwanê deva ye. Tiştekî nizane. Li çola rabûye. Pendeke din. Ji deve ketiye hop hop jê tê. Filan keso ji deve ketiye hop hop jê tê. Ma deve zane hop hop çi ye. Xwe nexapîne, tu têk çûye. Zirar li te bûye, gazin vala ne, tiştekî ji te re nake. Pendeke din. Ji eyarê xwe derket. Filan keso yan filan kesê ji eyarê xwe derket. Wateya wê, dema ew nûçe bihîst, ew bûyer jê re hat gotin, hêç bû, zingirî. Kirî çermê xwe di ser serê xwe re baniya. Xwe ji eyarê xwe derxist. Pendeke din. Ji gulpek av dixeniqe. Filan keso ji gulpek av dixeniqe. Wateya wê bînteng e. Zû diengire. Zû aciz dibe. Pendeke din. Ji guh xwe bavêje. Wîna ji guh xwe bavêj. Wateya wê, wê pirsgirêkê ji xwe re neke derd. Ji bîr bike. Ereb jî dibê insa. Pendeke din. Ji heyvê re dibêje bi wir de here. Filan kesê ji heyvê re dibêje bi wir de here. Çilo? Spehî ye. Xwe bi spehîbûna xwe heyvê xwe bi heyvê re napîve. Dibêje ez jê xweşiktir im. Pendeke din. Ji her ewrî baran nayê. Ji her ewrî baran nayê. Wilo ye. Wisa jî her kes nikare qenciya bike. Qencî ji hemû kesî nayên. Pendeke din. Ji her kesî re xwerax tê bibe ax. Dema tu xwe ji her kesî re raxe tê bibe ax. Wateya wê, gerek merov ji her kesî re serî daneyne. Xwe kêm nebîne. Ji bo merov bi rûmet bimîne. Pendeke din. Ji hev ketin, ji hev hatin birîn. Di do ji hev ketin, ji hev hatin birîn. Wateya wê xeyd û dilmanî di nav wan de çêbû. Ji loma têkiliyên wan ji hev hatin qutkirin û bi hev re nema. Pendeke din. Ji hiş xwe çûye. Filankeso yan filankesê ji hiş xwe çûye. Wateya wê pir nexweş e, pir mest e, ji ser hişê xwe çûye. Pendeke din. Ji kelemperê re gotin berê te li ku ye, got bazane. Ji kelemperê re gotin berê te li ku ye, got bazane. Hingî sivik e, ba wê bi hemû derê de dibe. Wateya wê, Gelek kes hene çarenûsa wan ne destê wan de ye. Pendeke din, Ji kêfa re firiya. Filan keso ji kêfa re firiya. Wateya wê, Ji kêfa re bask tune bûn ku bifire. Helbet kêfa zêde wek firê ye. Pendeke din. Ji kîs xwe çû. Filan kes ji kîs xwe çû. Wateya wê, mir bêyî ku kes li ber keve yan lê bipirse. Ji bo wiro mero dibê ji kîs xwe çû. Pendeke din. Ji mêwê te tivir anî. Ji mêwê te tivir anî. Wateya wê, Ma te ev qas qîzên delal berdan û te yek gurî anî. Pendeke din. Ji malê ye. Filankeso yan filankesê ji malê ye. Wateya wê, fihêdbûn ji nav me hilatî ye, bûye wek yekî ji malê. Pendeke din. Ji min û doqmaqê serê min e. Ji min û doqmaqê serê min e. Ev kengî yek wilo dibêje. Ev bi serê gelek bavan de hatiye. Ev gazin ji kurê bêkar û sincgemar tê gotin. Ê bêkar, ê betal etal me roj wa re dibêje. Pendeke din, Ji min ketî û bi min ketî. Dibê ji min ketî û bi min ketî. Ew jî weke ya berî wê naye. Yanî sûcê min e. Pendeke din, Ji min lêv daliqandiye yan lêv gerandiye. Filankeso yan filankesê ji min lêv daliqandiye yan lêv gerandiye. Çima? Wateya wê, Go yek dixeyide lêva xwe dadilqîne û berê xwe diguhere ji merov. Pendeke din. Ji lingê xwe neke. Ji lingê xwe neke. Ma mero çi dixe lingê xwe? Qundere. Wateya wê ev kes weke qunderê ye. Bi qerf dibê wî ji lingê xwe neke. Pendeke din. Jina wî ji ber ranabe. Jina wî ji ber ranabe. Çima? Ev kes bêsaw e, reben e. Heta jina wî jî wî piştguh dike, guh nadê. Pendeke din. Jina bidin jinmiriya. Jina bidin jinmiriya. Çima? Ev şîret hêja ye û rast e. Yê jinmirî bêtir buha û ramet rûmeta jinê zane. Bi qedrê wê gelkî zane û wê lê miqate be. Pendeke din. Jinbira min birîna min. Bibûrin. Jinbira min birîna min. Wateya wê, beriya berê jinbirê êş û azar digihandin birayê di malê de. Weke jinbavê bû. Tade li bira ê li malê dikirin ê biçûk. Pendeke din. Jinbavê gawirbavê te ez kuştim li ber dolabê. Jinbavê gawirbavê te ez kuştim li ber dolabê. Wateya wê, jinbavê kurê sêwî dixiste ber dolaba, dolabê çûmikê û gelek karên giran pê dikir. Nedihişt gi rûnê. Pendeke din, Jin e û hin e. Filan kesê jin e û hin e. Hinek dibêjin jin hene û jin kok hene. Jina mala ehle û sehla. Pendeke din. Jin mêr dike zilam û dike xulam. Jin mêr dike zilam jî û dike xulam jî. Wateya wê, pesnê jinê di folklorê kurdî de gencîn e. Pendeke din. Jin stûna malê ye. Mala bê jin wêran bû ji bin. Mala bê jin wêran bû ji bin. Ji bo wilo mero dibêjin stûna malê ye. Ev şirovekirî ye. Xuya ye. Pendeke din. Jina werîn ji malmezin a. Tê de bide 1001 a. Jina werîn ji malmezin a û tê de bide 1001 a û tu ne li xisarê ye. Wateya wê ev şîret baş in û wilo ye. Pendeke din. Ji nêza quloç bûye. Ji nêza quloç bûye. Wateya wê, însan dema birçî dibe, xûz dibe, nava wî vala dibe û çaxa dixwe rast dibe. Dibêje min xwe jê rast kir, yanî min têr xwar. Pendeke din. Jojî yan jî jo dibêje Pirça zarokê min çi nerm e. Şojî dibêje pirça zarokê min çi nerm e. Wateya wê, jîjo yan jojî lawirekî pirça wî bistirî ye. Çaxa me'ran digire xwe li wan dide hev, Me'r hewl dide xwe ji nav diranê wî derxe, stirî di laşê wî de diçikilin û wî dikuje. Pendeke din. Ji qalibê xwe derket. Filankeso ji qalibê xwe derket. Wateya wê, sînor derbas kir. Yasa û gerdîşên mirovatiyê avêtin. Ji bo wilo dibê ji qalkê xwe derket. Pendeke din. Ji qantirê re gotin wê Xwedê kurekî bide te, giriya. Go ez pê şa nabim. Ji qantirê re gotin wê Xwedê kurekî bide te, giriya go ez pê şa nabim. Çêlîk ji qantira re çê nabin. Wateya wê qantir dizane go ducanî nabe ticarî. Pendeke din. Ji rê derket. Filankeso yan filankesê ji rê derket. Wateya wê kete şaşitiyê û çewtiyan. Dest bi finasên pîs kir. Ji bo wilo em dibê ev ji rê derket. Ev penda dawî bû ji pendê me. Em gelkî spasiya guhdar û bînerên xwe dikin û spasiya. Hevkarê xwe Cûdî û Şêrîn li ser kontrol û weşana zindî dikin û heya xelekeke din û grûpek ji pendên din û hefteyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.